Birozdan so'ng Allohning izi bilan mujohid birodarlarimiz mana shu zirhli texnikalarda Karwanekî çekdarên cîhadîst ên Partiya Îslamî ya Turkistanî ji bo piştevaniya xelkê Şamê ye. Ew piştî beşdarbûna di operasyona êxistina rejîma Beşar el Esed de vedigerin baregehên xwe li bakurê rojavayê Sûriyê. Ev jî malbatên wan çekdarê cîhadîst in ku pêşwaziya wan dikin. Dosyeya grûp û çekdarên cîhadîst li Sûriyê yek ji dosyeyên herî zehmet e ku rûbirûyê vî welatî dibe. Li gorî lêkolînên ku hatine kirin, neh grûpên cîhadîst li ser xaka Sûriyê hene ji bilî DAIŞ'ê. Bêhtirî 5000 çekdarên van grûpan ji welatên cuda hene. Partiya Îslamî ya Turkistanî grûpa herî mezin e. Nêzî 3500 çekdarên wê grûpê hene. Grûpa Hurras El Dîn wate pasevanên olê. Nêzî 1500 çekdarên wê rêxistinê hebûn. Tevgera mehacirên Sunneyên Îranê ku Kurd jî di nav wan de hene. Nêzî 150 çekdarên wê tevgerê hene. Çekdarekî Daxistanî ku gihiştiye Şamê, nerazîbûna xwe ji daxwazên dersînorkirina cîhadîstên biyanî nîşan dide. صار لي موقف في دمشق وانا اتكلم مع بواب الفندق. Ez li Şamê bi dergehvanê otelê re axivîm, kesek li ber deriyê otelê rûniştî bû. Ji wî wê ez jî ji Idlibê me. Ji min pirsî, hûn ê kengî muhacirên Efxanî û Pakistanî dersînor bikin? Min lê temaşe kir û got, ez Daxistanî me, êdî serê xwe berda ber xwe û bêdeng ma. Ez jî bêdeng mam, ev çi pirs e? Ez dîsa bi dergehvan re axivîm. Êdî wî gote min, ew kesê Pakistanî mirovekî rêzdar bû û bi rewişt bû. Li vir min ji xwe pirsî, baş e çima? Çima te pêşî got kengî hûn ê wan dersînor bikin û paşê tu dibêjî ew rêzdar in. Tu dixwazî kî li Sûriyê bijî? Di derbarê van grûp û çekdarên cîhadîst de ku ji çendîn welatên cîhanê ne, Ebû Mihemed El Colanî fermandarê Desteya Tehrîr El Şam gotibû ku ew hêjayî xelatkirinê ne. Colanî amaje jî kiribû ku dibe regeznameya Sûrî werbigirin û tevlî civaka Sûriyê bibin. Husên Omar, Rûdaw.